Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî bi fermî ofîsa xwe li Efrîna Rojavayê Kurdistanê vekir, dîmenên vekirina ofîsê gihîştin me. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî wê êdî ji Efrînê alîkariyên xwe li ser navçeyên din berdewam bike. Ji roja danzdeh vê mehê ve piştî erdhejê, Dezgeha Barzanî ya Xêrxwaziyê bêhtirî 40 kamyonên alîkariyan, ambulans û diktor derbasî bajarên Efrîn û Cindirêsê kirin. Cindirês li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê bajarê herî mezin ji erdhejê dîtiye. Ev dîmenên ku hûn dibînin rakirina ala Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ye li Efrînê. Ev jî dîmenên ofîsê ne. Îro bi fermî dezgehê ofîsa xwe li Efrînê vekir. Êdî wê bi awayekî fermî karê xwe li Efrînê berdewam bike û alîkariyên ku diçin wê ji vî cihê ku hûn dibînin wê êdî karê belavkirina alîkariyan rêk bixe. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS jî li bajarê Qamişlo civiya. Di civînê de behsa rewşa dawî ya Cindirês û Efrînê kir, biryar da ku ew jî ofîsên xwe li wir veke. ENKS spasiya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî, spasiya Serok Barzanî kir li ser şandina alîkariyan. Encûmena Kurdî di dawiya civînê de daxuyaniyek da. Di wê daxuyaniyê de got, wan ji Neteweyên Yekbûyî û ji hikûmetên welatan daxwaza alîkariyên navçeyên wêranbûyî kirine. ENKS ji nûnertiyên xwe xwestiye ku alîkariyê ji bo xelkê Efrîn û Cindirêsê kom bikin. Biryar hatiye dayîn ku rola ENKS aktîf bibe û ji bo vekirina ofîsên wê li Efrîn û Cindirêsê kar were kirin, alîkariya qurbaniyên erdhejê jî were kirin û binpêkirinên ku çêdibin jî bêne belgekirin. Di civînê de daxwaz ji Neteweyên Yekbûyî ji civaka navdewletî hate kirin ku proseya siyasî li Sûrî aktîf bibe û çareseriyek ji krîza wî welatî re were dîtin. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê her wiha got, di civînê de tekkezî li ser yekrêziya navmala Kurd hatiye kirin û girtina endamên ENKS û siyaseta PYD jî hatiye şermezarkirin. Endamên nû yên Emîndariya Giştî ya ENKS'ê jî di vê civînê de hatine hilbijartin.